Ji dema encamdana referanduma yekalî li Îlûna borî ji aliyê Herêma Kurdistana Iraqê heta niha alozî di navbera Bexda û Kurdan de tê berdewam kirin. Vê dawiyê Hikûmeta Federal ya Iraqê biryara dirêjkirina qedexeya li ser firingehên herêmê bo sê mehên dî jî dirêj kir. Vê pêngavê bandorek xerab li herêmê kiriye, televizyona Çînî CGNT xwe gihande navenda Kelha Hewlêrê. Ez û bav û apîrên min li Kelhê hatine dinyayê. Regeza me ji Împeratoriya Aşûrî ye. Dîroka Kelhê vedigerê bo berî 8000 salan. Xalis kêfxweş bû dema firokexane li herêmê vekirî bûn lê niha ji ber qedexa li ser firokxanan xemgîn e. Dema firokexane vekirî bûn baş bû. Niha girtîne gelek xirab e. Xalisê 65 salî ev nêzîkî 50 salan e entîkan topî ser hev dike. Parçên herî giring încîlên kevin û sê muzexanên entîkan ji derve jî birêve dibe. Lê bazarê wî bi qedexeya hikûmeta Bexda li ser firingehên herêmê gelek êşa û ziyan dîtiye. Xaniyê ku ew tê de dijî ji 200 salan kevintir e. Between 10 and 13 families. 10 heta 13 malbat li vêrê dijiyan malbatên biçûk. Ji ber ku ev xaniyekê gelek mezin bû. Di salên 50 û 60 û 70 da malbatên Turkmen û Cihû lê dijiyan. Gelek Cihû li Kelhê hatine dinyayê. Kelha Hewlêrê yek ji kevintirîn cihan li cîhan tê naskirin. Sala 2014 ji aliyê Rêxistina Navnetewî UNESCO ve hatiye tomarkirin û parastin. Nêzîkî 6000 kes li Kelhê dijiyan. Lê piştî sala 2007 dest bi nûjenkirina wê hatî kirin, hemû hatiye valakirin û niha tenê yek malbat lê dijî. Ew jî malbata Xalis Yûnis e, çavdêriya entîk û nirxên Kelhê yên dîrokî dike. Li Kelha Hewlêrê mizgefta mezin heye nivêja roja înî lê dihê encamdan. Dikare dengê bangê mizgeftê li hemî herêmên dewr û ber bihê bîstin. Ew mizgefta herî kevne li Hewlêrê. تاریخەکە تاریخەکە ئی ئەو خەڵکەیە ئی باب و باپیرانە کە باب و باپیرانی لێرە ژیاینە دڵیان بەو خاکەیە کە لێی ژیاینە بەو مزگەوتەی کە باب و باپیریان نوێژیان تێدا کردیە لۆیەش ئێستا خەڵکێک ماڵیشی دوورە لەبەر ئەوەی بە ئەسڵ خەڵکی قەڵاتێ بووینە ئەو خۆشیان دەوێ. جگە لەوەش ئەوە هەم شوێنێکی دینیە پەرستگایە جێی عیبادەتی خوای تەبارک وتعالی فزیاتر عاتیفەکە زیاتریش بووە. ئیمام توێ باوەرێدایە ku olî Kurd fêrî rêzgirtina hevdû kirîne û hêlaya sinc û kevneşopiya hevdû naskirinê ji nifşekî bûyê dî bihê parastin.